معظم الأهالي پلانیا خلکی نکاریبون وگرن جبر کو مالین وان ویران بوبون یان به تمامی یان جی سدی پنجی زیدتر. نار لگوری کسین دباجه پیدوی و آستا هوجداریا وان هاتن هلبجارتن. هلبت پیدوی گلکی مزنن نزدیکی 2500 مالین ما هبون که بشک جی ویران بوبون. و 1000 مالین ما جی به تمامی ویران بوبون و پیوستیا وان بجنو و آواکرینی هبون. Li serdanên xwe yên berdewam de ji bo şopandina karan me dît ku hemû malbat li malên xwe ne û vegeriyane û piraniya sûdmendan hema bêje hemû karên xwe bi dawî kirine. Heta niha me nêzîkî 200 mal wergirtine ku ji sedî sed karê wan temam bûye û sed malên din karên wan ên sibik mane. Wek kêmasiya deriyekî yan pencereyekî ku ev tiştên hêsanin û piştî temamkirina wan dê hemû sûdmend malên xwe bi awayekî temam werbigirin û beşa sêyema alîkariyê jî bi îzna Xwedê bêdayîn. Ez vegeriyam û min dît mala min wêran bûye. Hemû dîwar hilweşiya bûn, tiştek di dikan û derencan de nehiştibûn. Kabil bû. Ez şeşmehan mam û min kar dikir, hesteke nayê wesifkirin. Gelekî kêfxweşim lê xemgînim ji bo vî gundî û vê wêraniyê. û birîna darên zeytûnan û acizkirina xelkê bi birîna daran rek û keşûhewê tevahiya navçeyek û herandiye. البيت كأنني تحت صفر بكل شيء من النمو. Mal dibin sifrê de bû, ji kerebeyê heta avê, derî û pencere hemû. شبابيك كلها من باب للمحل. Min û tev xelkê gund bi giştî navê xwe li cem rêxistina şefex tomar kir. Ew hatin û mal ji bo kesên ku gelek zirar dîtibûn nûjen kirin. كتير.